Temaşevanên hêja îro ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê rojeke dîrokî bû bi rastî. Serê sibê xewneke Kurdên Rojavayê Kurdistanê pêk hat. Ne hemû xewn, xewnek ji xewnan pêk hat. Çi bû? Sazkirina konferansa yekrêzî ya Kurdî bû li Rojavayê Kurdistanê ku ev demeke dirêj bû Kurd li benda vê roja îro bûn. Saet dehê sibê konferansê dest pê kir û saet sê piştî nîvro bi dawî hat. Tiştekî gelekî baş bû, Kurd kêfxweş bûn, li ser xêrê be û hêvî dikim encamên gelekî baş jê derdikevin. Min dît aliyên siyasî yên beşên din yên Kurdistanê jî tê de beşdar bûn û peyama yekîtî û piştgiriyê anîn ziman. Hemû Kurdên Kurdistanê bi vê yekrêziya li Rojavayê Kurdistanê kêfxweş bûn. Dema ku Fermandarê Giştî yê HSDê General Mezlûm Ebdî û Nûnerê Serok Barzanî Diktor Hemîd Derbendî derbasî salona konferansê bûn, çi diruşme hate bilindkirin? Hemû kesên ku di salonê de bûn, Bijî yekîtiya gelê Kurd bilind kirin. Mazlûm Ebdî jî di axaftina xwe de got, Em ked û piştgiriya Serok Barzanî bi bîr tînin û spasiya wî dikin. Her wiha got, Em hewldanên Kek Nêçîrvan û Kek Bafil jî ji bîr nakin. Spasiya hevseroketiya KCK'ê jî kir. Li ser sehneyê binêrin. Çar al hatine danîn. Ala Kurdistanê, ala KCK, ala Sûriyê û ala Tevdemê. Konferansê min got bi sirûda niştimanî Ey Reqîb dest pê kir. Vekin vekin ya vekin. Ya bera ma çatı ya baba.